ئێزیدیان دە ساڵێدا هژمارەکە مەزن ji cejn û helkeftên aynî heye. Ji wan e cejna Xedir Elyas ku êkes ji cejnên kevn û pîroz û dêrîn yên êzidiyan û di vê cejnê de şik çendîn rêwrûsmên kevin dihêne gêran. Merasimê divê îdê wekî me gotî sê rojî têne girtin. Em madeka me hey em bijnê pêxûn çêdikin tê şev mada tête çêkirin em bînê bêxûn tiştê bêxûn tête çêkirin vê îdê bi hera bi ser xatiriya Xedir Elyas em serbira ser jênakê xûnê jînayînê em beş tiştê bêxûn çêdikin ser xatiriya Xedir Elyas. Xedir Elyasek delalê de bû me wekî تدید هر تشتی ما تقریبا طبیعتی وی گریده. Xedir Elyas بۆ me دلالەتی دەد تقریبا بێژین ئاخنە کەمە بێژێت Xedir Elyas و ساڵ خلاص یعنی سەقای دنیایش کەس سەرمایە دنیایش کەس نەکو باران ئەو خلاص بنە باران ئەو بەحرا خودێت ژیە گوتی سەروی عزمانی هەیە بەحر هەکە بەشا بکەتە فروار ڕەحم دێتە خوار هەر چار کنار هەر وەختی ڕەب العالەمی حس کرد ڕەحمێتە خوار بەس سەقای دنیای سەرمایە دنیای ئەمت بێژین پشتی Xedir Elyasش کرد. ساڵانە ولو جەم مەزارê Xedir Elyas li nahiya Biedrê hejmareka mezin ji êzidiyan peşdarî rêwrûsmeyê cejna Xedir Elyas dikin û çendîn hêvî û omê jî hebûn. ئیدا ئەوەر شیادا و بابێت خۆ دوڕانیا مالا خۆ و ئێزدیە داخلی عراقی و خارجی عراقی و خودێ و ئەف Xedir Elyas و Xedir نەبی اتفاقێ بەرەل نێف ئێزدیا هەموای بکە و دوڕە عراقی کامل خۆش بکە. Vê cejnê li tevaya êzdiya pîrozî dikin hêvî bikin bibiya cejna xêr û xweşiyê bi ser tevaya gelê me da û cejna vegerandina ku dak û xuşkê me li navdestên Daeş de bê. Ez vê îdê li êzdiya hema pîrozî dikim. Her sal em têne Biedrê ber mezarê Xedir Elyas rêwrûsmê xwe digêrînin û hêviya me ew e çikû û jinên me êzdiya çend hemû ji destê Daeş bên. جشنا Xedir Elyas êkeş her cejnên pîroz û kevn û giring yên êzidiyan. Xedir Elyas şikib xwe hatiye bernasîn ku dergehê miraz e. An ku her kesanekî bête ber dergehê Xedir Elyas her mirazeke dilê wî da bêt dête hasil kirin. Di vê cejnê de şik wekû tevaya cejnê dî êzidiyan daxwaz ji Xwedayê mezin kirin ku ew keç û jin û zarokên me yên di nava destên Daeş de şik bêne rizgar kirin. Ekrem Derwêş dezgehê mîdiyê badînin nahiya Biedrê.